Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Xwişk û birayê rojîgir, eger Xwedê hez ketin di xeleka şeşê de dê digel hewe de bîn înşallah. Ew jî dor îsrafê û tebzîrê an jî mezaxtina tiştî bêyî haceta mirovî de an mezaxtina tiştî ku gelek bîtin. Ev e bi wekû bisirman Xwedê Teala nehiya li me kirî ku em vê bikin. Her wisa em wekû bisilman vê bizanîn, heyva Remezanê çinkî ya bûye zahîre, ya bûye arêşek jî bo gelek alemê û bo xelkî, heyva Remezanê de dê bînî gelek mesref û di xwarinê de û di vexwarinê de û heta yanî di hemî tişta de dê bînî gelek mesref hate kirin, xas di xwarinê de û hemî jî nayête xwarin û tête tavêtin, tête havêtin. Ew bû me wekû Misilman ne ya dirust e. Çinkî em divê wisa bîn, em rojî ne. Em exlaqê rojîgira li def me bît. Em can serederiyê digel teserrufatê xwe bikeyn, digel mesrefê bikeyn, digel xwarin û vexwarinê xwe jî bikeyn. Yanî em canî teserrufê de bikin. Çimkî bo me wekû bisilman ne ya dirust e em hema bêyîn xwarin çi hebîtin û em bixwîn û em wekî bêjin vexwîn û em hemî tişta bikin. Ne bo me xwe heta helal e. Helalê me divêt em gelek ciwanî ser deriyê gel bikin. Zadê em bizanîn evrûke zêde bû xas kabaniya malê, xas Dê ku xwişkên me evê lênangehê de yanî xwarinekê çêkirin ku nehête havêtin. Çimkî da ku nehbû nehête hesabê. Ya projiye da Xwedê hejê biket. Ya projiye da Xwedê keyf pê bêt. Ya projiye da Xwedê jê razî bît. Em heger bên û karekê bikin di rojiya xwe de, ev wê gavê em bûyne gunehkar. Ev wê gavê guneh ser me dihêne hesabê. Şîna xêr bo me bête nivîsîn, şîna rojiya me bête qebîlkirin, dê guneh ser me hêne hesabê û dê guneh bo me hêne nivîsîn. Rebbil Alemîn di Quranê de dibêjite me derheqa vê çendê de ku em tebzîrê nekin. Ve ati zel qurba haqqeh vel miskîne ve bnis sebîle ve la tubezzir tebzîra. Innel mubezzirîne kanu ixwaneşşeyatîn ve kaneşşeytanu lirabbihî kefûra. Rebbil Alemîn di Quranê de wisa bêjite me, Gelî însana! Bixwin, vexwin, bidene mirovê xwe, bidene kesûkara, bidene rêvînga, bidene dost û kes û cîranê xwe, bidene deyndara, bidene qerdara, bes hişyar bin hîn tebzîrê nekin. Yanî hîn nemezêxin gelek. Hîn gelek serif nekin. Tebzîr ev e ku tu tiştî bixwî mesen vexwî û tu îsrafê te de bikî yanî wekî bêjin deyê hema çawa bîtin bila bila serif key. Hema çawa bît helalî de. Haceta xwe de. Îca pake yê heram jî bîtin. Lewma em Rebbil Alemîn bêjin em hişyar bin hîn tebzîrê nekin çinkî dê bine birayê şeytanî. Dostê şeytanî, birayê şeytanî wê gavê bi mana wê Remezana me an em rojî nebû çi? Em rojî nebû hindê da fêrî ewamirê Xwedê bibîn. Da pitir ewamirê Xwedê tatbîq kîn. Da pitir nik Xwedê ve biçîn. Ewa Xwedê gotî da em pitir lezê lê bikîn û bikîn. Ewa Xwedê nehî lê kirî eger 10 mîtir nav beyna mirovî wê bin em keyne 100 mîtir. Da fêr bibîn bo piştî Remezanê jî. Lewma em bêjin çimkî Xwedê Teala nehiya kirî li îsrafê ka çawa nehî kirî li tebzîrê. Wela tusrifû innehu la yuhibbul musrifîn. Rebbil Alemîn Quranê de dibêjin Suret En'am de Rebbil Alemîn dibêjin hîn îsrafê jî nekin. Îsrafê nekin. Çimkî îsraf û tebzîr ev e herî kiç misilin bû bêjin tebzîrê bû helalî û têra xwe û zêdetir û îsraf di heramê de û îsraf di vê de û îsraf di yiha de yanî xwe te mihtacî jî pê nîne. Xwe tu naxweş jî. Bes ev jî heram e yanî naçe bîtin çimkî Xwedê Teala heş mirovê musrif nakedin. Xwedê Teala heş van însanan nakedin. Xwedê Teala ev mirove nevên. Çimkî îsraf û tebzîr eve ye nifiqandin e. Xas tebzîr yanî. Bi wî tiştê tu muhtac nebî. Bi wî tiştê te hewce nebîyê. Û tu şînî Rabbî tebdîrê bikey. Ev e gelek newacan e bo mirovê bisilman û mirovê bisilman vêca enwaê îsrafê tên. Enwaê vana tên. Em Rabbîn îsrafê bikeyn di xwarinê de, di vexwarinê de, cilkî de. Em Rabbîn, mesela wekî Rabbil Alemin bête me, xwe heta di mizgeftê de Rabbil Alemin bête me, ya benî Ademe, xudû zînetekum inde kulli mescidin ve kulû veşrebû ve la tusrifû innehu la yuhibbul musrifîn. Xwe Teala dibêjite me, hîn xwe can kin wextê hîn biçine mizgeftê. Xwe rêkûpêk kin, nik her mizgefteka hîn biçine xwe rêkûpêk kin. Bes hîn bixwin, hîn vexwin, bes hîn Îsrafê nekin. Çimkî Xwedê heşwa mirovan naket. Ev ê di îsrafê de dikin, di xwarinê de, di vexwarinê de. Dehm pênc mirovê di mal ve dê bo heşta deha çêket zadî. Îhtîmal e nîv mirîşk têra we heye dê mirîşkeka kamil çêketin. Îhtîmal e kîloyeka yek bêjin ya tiştekê besît têra we heye bo danekê, bo wextekê ew hema wê kîloyê di wê gavê de çêketin. Ev e heram e bo mirovê bisilman, mirovê bisilman evî tiştî biketin. Çimkî ne ya dirust e. Abdullahê kurê Umerî Xwedê Teala jê razî bîtin, dibêjtin, hat, hata gotin ku Cabirê kurê Abdullah, silavet Xwedê ser bin, dibêjtin, Pêxember Umerî dît Cabirê kurê Abdullahî ku ev mirove du derhemê divê. Du derhem got dê çi key? Gotê dilê me wekî em bêjin dilê me gelekê çite goştî. Ez dê çim goştî kirim. Bo çi? Gotê bo mala xwe, bo eyalê xwe, bo ehlê xwe. Min divêt goştî bikirim. Îmamê Umer gotê lê zivirî ma her tiştekê dilê de çûyê vê tu bikirî. Mena wê îsrafê neke. Mena wê hişyar bî. Destê te bila ne ku hema yê vekirî bide kî Quran bêjtin an jî hema yê girtî bî. Ne, bila yê wesat bîtin. Di xwarinê de, di vexwarinê de, cilkî de, di rûniştinê de, nav maliyê de bila yê wesat bîtin. Heta yanî karê kar û barê xwe de yanî mirov yê wesat bîtin dê wê gavê gelek ciwan hêtin. Dê mirov bîtin mirovekî nimûdecî evî Quran hejê behs jê kirî, evî Xwedê hejê diket. Lewma heke em çîne nuqta duê em Afê û nifandinê xwe di helalî de jî ne bes di xanê û vexanê de û cilkî de ne hema helalî de. Tiştek helal e bo mirovî em ne ku hema bêjin ev e madem helal e û madem Xwedê daye min, Xwedê kerema gel min kirî û emma bi ni'meti rabbike fehaddîth û dê rabê din cavê ayeta Quranê din û dê tefsîr kedin û dê şerh kedin Xwedê dibêjin emma bi ni'meti rabbike fehaddîth me'na ni'metê di Xwedê ser xwe neveşêre. Bes îsrafê jî di van nî'meta de neke. Xwedê pare da te, Xwedê kerem gel te kir, Xwedê tişt da kire dest te de. Tu îsrafê û tebzîrê neke. Bo çi? Çimkî da tu ji wan mirova bê wê Xwedê hecê dikin. Ev ê di Rebbil Alemîn hecê dikin. Çimkî heke em ji wan mirova nebîn, dê Rebbil Alemîn hec me naketin. Gotê Pêxemberê xwe sallallahu aleyhi ve sellem hat di hedîsê de, bê dê kulû we teseddeqû. Bidin bixwin û sedeqê jî bikin. Welbisû fî xeyrî îsrafîn wela muxille. Bidin hîn cilkî jî bikene ber xwe bes hîn îsrafê cilkî jî da nekin. Yanî cilkî da mirov îsrafê bike, mirov tebdîlê bike din em cilkî da îsrafê îsrafê da nekin. Boçî? Çikî da bişên bi duristahî bibîne ebdê Rebbil Alemîn. Her wisa ke em sehkeyne nîmetê Xwedê Teala ser xwe, em sehkeynê ku Rebbil Alemîn çend nîmetê em îsrafê di helalî de bikeyn. Ya Rebî tu me tûşî heramê jî nekey. Ya Rebî tu me nekeye birayê şeytanî îsrafê de û tebzîrê de. Amîn amîn ya Rebbil Alemîn. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.